La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. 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 Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd pasın her şeyi Allahi Rabbin Rabbi aleme ya. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî gudriya Allah Teala de cîhat û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqa ê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiya ta roja qiyametê. Gelî temaşevanan gelê xwişk birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Hûn tev bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. û van hevalê got selam dana min ji wan aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Hevalê Ramazan ser çavar hatî aleykum selam. İşte razî bî. Belê gelî temaşevaneka bi xêra xwe vê weşana zindî ji hevalê xwe re bişênî ji hevalê xwe re rê bikin par bikin. Û xêra xwe teliya xwe li ser şaşê bixin ser ekranê bidin. Bila temaşevanê me zêde bin inşallah. Belê. Gelî temaşevana tişta ku Rabbê alemê bêje û pêxemberê İslamê bêje ji xwe pêxemberê İslamê jî ti tiştî ji ber xwe ve nabêje îllah Allah Teala pê didê gotin û wehî jê re dike ew tişt rast e. İnne wa'dallahi haqqun. Wa'da Allah Teala soza Allah Teala heq e. Yani soza ku Allah Teala da wa'da ku dayî heq e. Wê were cih. Allah Teala soz daye. Di vê Qur'anê de û ser zimanê pêxemberê xwe Muhammed aleyhissalatu vesselam çi soz dabê hatiye cih. Pêxemberê İslamê ji sehabiyê xwe re mizgînî dawa di wî dema hicretê de wê zamanê ku îşkence li we dihate kirin. 13 salê Mekkeyê ku hicret yani berî hicretê eziyet û îşkence li we dihate kirin. Got hûn ê bazinê Kîsra êxine destê xwe de. Bazinê Kîsra. Hingî du împaratorê mezin, du împaratorê mezin hebûn Roma û Fars, Sasan. Got xezînê vana wê têkevine destê we de. Ew söz hate cih. Peygamber aleyhissalatu vesselam rojekê li bin saha Kabe ji xwe re li ber saha Kabe rûniştî bû, gêrkirî bû. Sahabî hatine cemê Xebbabê kurê Eret ji ber îşkenca pîrekeke muşrik got berê kolê wê pîrekê bû û hesinker bû ev Xebbab. Êdî wê pîreka muşrik hesin sor dikir û bila şê wî vedida, dax dida. Ji ber ku îman anîbû Müslüman bûbû, ji ber îşkencê hew xwe girt sahabiya. Hatin got ya Resulê Xwedê ma heta kengî em ê di binê vê îşkencê de bin? Ma tu ji me re dua nakî, ji me re dua bike ya Resulê Xwedê got em ji binê vê îşkencê xilas bibin. Pêxemberê İslamê Muhammed aleyhissalatu vesselam ji wan re got, got ev qewmê beriya we, got müminê wan qewma ê beriya we yê got îman tanîn, kafirê wî wextî bi birrekê serê we di nîvî de dikirine du qet bi saxîtî serê we dikirine du qet dîsa ji îmana xwe nedizîviriyan dev ji dînê xwe nediqeran bi sê bi şêyê hesinî di nav goştê wa re dikirin goşt û hestî jev qet dikirin ji bo ku ji dînê xwe vegerin dîsa dev ji dînê xwe nediqeran. Bi saxîtî bi birekê ji nîvê serê wan ve wa dikirine du qet û bi şêyê hesinî goştê laşê wa ji hestiyê wa dikirin û dîsa ji îmana xwe nedivegeriyan. Di nava korta de di nava xendeqa de li sikaka xendeq dikolan wa kafira û nava wê tije agir dikirin û ew misliman tavêtine nava agir de dîsa ji dînê xwe nedivegeriyan. Ême hûn zaf ecele dikin. Ecele nekin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji wan re got, Hûn zaf acele dikin. Wallahî got wê siwar siwar bibe wê ji Hadramewtê herê Yemenê di rê de ji ti kesî natirsê îlla ji Allah tenê wê bitirsê û tirsa wî wê ser peza wî ji gur. Tirsa wî ji gur ji bo wî pez. Wekî dî ji ti tiştî natirsê. Me de di wî zemanî îşkencê de, wî zemanê ku hê tiştekî wa nebû, nûk dest dawê kiribûn, ne dewlet, ne qewet, ne sîlah, ne filan, ne tiştek. Pêxemberê Îslamê ev mizgînî dava, ev wade, ev soz da. Me de Allah Teala ew soz anî cih. Piştî 13 sala bê şer û bê filan û bê hev. 13 sala îşkence, îşkence, îşkence. Sehabiyên Pêxember aleyhisselatü vesselam embargo sê sala di binê embargoyê de û 13 sala îşkence îşkence û yek şeqamek, yek kevirek, yek tîr û kevanek navêtine kafira bi devkî, bi zimanê xwe tenê teblîga dînê Îslamê dikirin û behsa dînê muşrikê Mekkeyê, behsa wan taxûta dikirin, dev tavêtine dînê bav û kalê wan e digot hûn û bav û kalê xwe li ser ya xelet in. Ayetê Allah Teala ji wan re digotin û xilas. Tiştekî dî nekirin. Piştî 13 sala çi çêbû? Dewlet ava bû. Dev ji welatê xwe qeran. Pêxember û sehabî dev ji welatê xwe yê Mekkehê berdan. Ji bo dînê Allah Teala dev ji welat berdan. Dev ji welat berdan. Malê xwe, milkê xwe hemû tişt hiştin. Di cih de. Pêxwas 500-600 kîlometre çûn. Pey dîn ketin Allah Teala dewlet da wan. Li wê dê dewlet ava kirin. Piştî dewletê re Allah Teala carekê dî bajarê Mekkehê ji wan re fetih kir. Ew muşrikê Mekkehê ku îşkence li Mislimana û sehabiya û li pêxember dikirin û wan ji welatê wan derxistibûn, piştî ku Mekke kete destê Mislimana de pêxemberê Îslamê hemû efû kirin. Ji xeynî sê çareka ew sê çarek efû nekirin ew ku wa bikujin. Lê avanê din hemû efû kirin. Ka îro kêjan ordiyê dinyayê ê dewleta ê partî û orgutê dinyayê ku bi ser gund û bajarekî de bigirin û wî gund û bajarî xira nekin. Heta bi heywana dikujin. Heta bi zarok û pîreka dikujin. Dev ji ê bi sîleh berda ku her du teref hevdu bikujin. Ê masûm têne kuştin. Van dewletê dinyayê, partiyê dinyayê, orgutê dinyayê şerê hevdû dikin bi va sîlehê giran, va çekê giran. Di nava wî bajarî de 100,000 nüfusa wî bajarî heye, milyonek nüfusa wî bajarî heye. Di wî bajarî de bila 100, 200, 300, bila 1000 însanê bi sîleh hebe, got dewlet bi ser wî bajarî de digire, ne wî sedî dikuje, bi hezara dikuje. Bi hezara, bi milyona. Ew orgut, ew partî, ew cemaet ê bi sîleh ew jî êrîşî deverna dikin. Ji xeynî yê ku bê wela bi sîlehliyê li hember me ya me wî kujin bi hezara ê mesûm têne kuştin. Di vî şerê cîhanê yekemîn û duyemîn kuştiyê wê li alîkî dêne û vî sed salê dawiyê piştî ku layîqliq û demokrasî û komûnîzm û sosyalîzm hate nav mislimana van dewleta xwe pê girt û herî dawî kurdê me jî ev 40-50 sal e ku bi komûnîstiyê girtine û dibê em ê bi komûnîzmê û sosyalîzmê dawa heqê xwe bikin. Belê ereba û tirka û farisa heqê me kurda ji me standine xwarina. Ev jî goya qaşo dibê em ê heqê kurda bi dest bêxin. Li hember va dewleta şer dikin. Ji hingî ve çi bi dest hatiye xistin? Kurmanca çi qezenc kiriye? Bi milyona însan hatine kuştin. Ev rêbaz xelet e, ev rêç xelet e, ev sîstem xelet e. Yek welatek û sed welat nehêjaye bi xwîna yek însanê masûm. Xwîna yek însanê masûm bi qîmettir û pîroztir e ji hezar welat û dewletî. Xirabûna dinyayê bi seyê ku dinya xirab bibe ne weke ku yek însanekî masûm xwîna wî birije. Li cem Allah Teala ya herî bi qîmet ku ew însan bê sûc û sebeb werê kuştin. Ya ey dewlet no, hey her dewlet ji bo berjewendiyê xwe şer dike, herbê dike. Ew ey dewleta Tirk û Ereb û Faris mesela em li ser wa bêjin. Tu ji bo berjewendiyê xwe ne ji bo Îslamê hûn şerê xwe dikin. Ji bo vî şerê we bi ji xeynî ê li hember we ku bi sîleh têne we ey dewleta mesela Tirk ya Ereb ya Faris. Çiqa însanê sivîl yê masum hatine kuştin. Zarok û pîrek, îxtiyar. Ka bêjin. Ey PKK tu ez ê dawa heqê xwe bikim belê ser çava bi vê rêbaza te çiqa însanê masûmê sifîl di nav de hatine kuştin. Ji xeynî ê ku li hember te bi esker û polîs û qorûciya ve bi sîlah in ku ew hatine kuştin, ji xeynî wê zarok û pîrek pê çiqa hatine kuştin ka mêzêne. Hemû dewlet ev vî 100 salî dawiyê dewleta Ereba, dewleta Tirka, dewleta Farisa ji bo berjewendiyê xwe, asabiyeta xwe, irqçiliqa xwe her kesekî ji bo dewleta xwe şer kir bi milyona însan hatine kuştin. Kurda jî rêxistineke wa jî derket got wela em jî em ê dawa heqê xwe kin. Heger rast heger vir wa jî bi komûnîstî bi sosyalîstî rahiştê de di bin sîstema taxûtîtiyê de layiqliqê û demokrasiyê de çiqa însan hatine kuştin. Ya bi milyona bi milyona. Tu dibezê Kurdistanekê ava ke. Ya Kurdistan heye lê Kurd tê de tune ne ji çire ya. Kurd nema. Ji xeyniyê ku hatine kuştin, êdiyê ku dev ji welatê xwe qerane hemû bi dinyayê ketin bi Ewropayê ketin. Xwedê Kurdistan ava bibêje evê ku hatine Ewropayê dev ji Ewropayê naberdin, dev ji wê xweşiyê naberdin, ne ku Ewropa xira bibe ew ne tê de. Lê welay Kurdistan ava bibêje navegin ne Kurdistan. Ew vegerin jî heta wila vanê îxtiyar wê biminin zarwê wa nayê. Ji xwe zarwê wa bi Kurdî nizanin. Pêxemberê İslamê di 13 sala de dewlet ava kir bê harb û bê kuştin û bê ti tişt. Piştî ku dewlet ava kir 10 sala Pêxemberê İslamê li Medînê bi kafira re harb kir di vî 10 salî de ji eskerê Muslimana û ji yê kafira ji her du terefa bi gişayî bi giştî hezar însan nehate kuştin. Ji her du eskera ha. Ji sefa Muslimana û ji sefa kafira. Ji Musliman û kafira hezar însan nehate kuştin. Yani negiha hezarî 400 500 ewro. Û ji xwe di vî şerê ku Pêxember aleyhissalatu vesselam herba ku bi kafira re kirî yek zarokeke kafira nehate kuştin. Yek pîrekeke kafira nehate kuştin. Di bin lingê wa de xwîn ji teliya wan nehat. Xwîn ji pozê wan nehat. Deka ey dewlet Tu dibê PKK neyarê min e, teror e. Tamam ser çavan. Heta tu PKK re şer dikê ka mêzêna çiqas insanê sivîl ê masûm zarok û pîrek hatine kuştin ka hesêb ka. Ey PKK tu dibê wela dewlet neyarê min e heqê me xwariye tamam ser çavan. Tu bi esker û polîs û qoriciyê wê de tu şer dikê. Di nav lingê te de û bi sîlaha te çiqas zarok û pîrek ê sivîl û yê masûm hatine kuştin di vê netîceyê de 40-50 salan ta hesêb ka. Yê İslamê Pêxemberê İslamê 10 sala harb kir. Hezar insan nehate kuştin ji her du terefa. 10 sala de hezar insan nehate kuştin. Ê deka niha şerê niha de rojê bi hezara têne kuştin. Rojê bi hezara. Ji xeynî yani em behsa zarok û pîreka nakin. Bila yek zarokek jî newê kuştin. Rêbazeke ku bibe sebebê kuştina yek masûmekî ew rêbaz ne rêbazeke rast e. Yanî tu rêbazekê, rêçekê, sîstemekê, yontemekê tu bimeşênê ku bi wê yontemê yek masûmek were kuştin ew rêbaz ne heq e. Îslam wê qebûl nake, onayleme nake. Îslam dibêje kî ku di xanîkî de deh însan hebin, deh însan. Neh jê sûcdar in, yekî masûm e. Yanî neh jê kuştin heq kirine, yekî tenê bêguneh masûm di nav wa de heye. Îslam dibêje kî tu nikarê wî xanî di serê wa de xira bikê, tu wa bikujê. Erê neh wê werine kuştin, neh kesa kuştin heq kiriya, lê yekî tenê bêguneh masûm di nav wa de ser xatirê wî yekî ku ne wê kuştin, divê tu nikarê niha vî xanî xira bikî. Gemîkek, di wê gemiyê de deh kes hebin. Neh kes sûcdar bin, kuştin heq jî kiribin, lê yekî masûm di nav wa de hebe. Ser xatirê wî yekê masûm tu nikarê wê gemiyê bin av bike, tu xerq bike behrê de. Ê? İslam veya dibêje. Lê deka niha sîstema layîqliqê û demokrasiyê û komûnîstiyê û sosyalîstiyê li ba dewleta mêzêna. Hemû dewlet. Hemû dewlet ê Ewropa bê û yê Rojhilata Navîn bin. Ji xwe Rojhilata Navîn jî ne dewletê Îslamê ne vê em zanibin. Dewlet wê bêje wela heyra li vê derê ev teror neyarê min heye ev orguta PKK teror e. Tamam. Tamam bila wilo bê. Îdî ne nehe masûm Ne yekî masûm û nehe sûcdar. Got nehe masûm hebin yekî sûcdar hebê yê wî xanî xirab kê. PKK jî eynî wilo. Yekî sûcdar hebê û nehe masûm hebin wat kujî. Di vî şerê xendeqa de yaw ey dewlet Tamam di vî bajarî de ez ê bêjim sed însan, 200 însanê gotit bê wela bi sîlaha li hember min radibê di vir de zetim kirine. Di vir de heye. Ya te bixwestane te karîbû ku ew sed li wê dirê ewil de bi cih nebê. Wan xendeqa nekolê. Te çima çavê xwe jê re girt? Piştî ku te çavê xwe jê re girt, tu çima ser xatirê wî sedî tu wî bajarî bi erdê ve pehn dikê? Heta te ew sed kuşt, te got sed însan. Sed însanî bila bi sîleh di wî bajarî de bin. Heta ew sed hate kuştin bi wî sedî re bi hezara însanê masûm ê ne bi sîleh jî hatine kuştin. Bajar xira bû. Ji xeynî yê got koçber bûn. Ji xeynî vir de wê de. Yaw İslam dibêje kî? Dibê got nehe sûcdar jî hebin yekî masûm hebê tu nikarî wî xanî xirab kî. Tu nikarî wê gemiyê bin av bikî. Dewlet di vir de sûcdar e. Çima sûcdar e? Ji bo ku ne bi İslamê hereket kir. Heger bi İslamê hereket kirbana ev tişt çênedibû. Demê ne diroyê sed însanê bi sîleh da ji xeynî wa bi hezara însanê masûm hatine kuştin. Kê bû sebebê vê ya ji xeynî dewletê ê ku ew xendeq kolan ji siyasî û ji eskerî, ji PKK û ji HDP'ê ê ku teşwîq kirin û ev xendeq kolan bû sebebê ku hinceta dewletê çêbû ku werê diroyê wî sedî da wî bajarî bi erdê ve pehn bike. Bê çiqasî dewlet sûcdar e, min berê jî gotibû ez ê dîse bêjim, di vî şerê xendeqa de bê çiqasî dewlet sûcdar e, ser xatirê sed însanê ku li hember te ye, te çû bajarê ku 100,000 nifûsa wî ye te bi erdê ve pehn kir. Ey PKK û HDP ku te xendeq li wê dê kolan, ji xwe sûcê herî mezin îdî yê te ye. Tu çima bi bi dewleta ku tank û topê wê û sîlehê wê û teyarê wê û her tiştê wê sîlehê wê hene, tu çê di nava bajêr de di nava wan însanan de tu bi keleşkopê û di el bombasî û rokêta tu berberiyê bi wê dewletê de dikê. Di nava çiyê de tu şerê xwe dikê bêminetiyê bike. Tê quleke xwe bibînê tê tê de xwe xilas kê. Tu bimirê jî tu tenê tê bimirê. Tu çima di nava sifîl xelq de, tu di nava millet de tu wilo dikê? Ê va silahê te xilas. Wê ji ku dê ji te re werin? Dewlete karê ji derve ve ji xwe re bênê. Ê te xilas. Te tonek li wê dê fişek danîbû ser hev. Ê xilas. Yaw dewlet sebra wê heye du sala jî karê wilo li benda te bênê. Sîlahê te kengî xilas bû tê çi kê wê ji ku dê sîlah ji te re werin? Tu ne malî û tu ne mişkî got tu binê axê re tu xwe xilas jî bikê. Ya va mêzena. Di rûyê va xendeqa de, vê siyaseta xendeqê de bi hezara, bi hezara Kurd hatine kuştin. Ya gelî Kurda. We got em ê mafê Kurda bi dest bêxin bi vê yontema xendeqê. We bêhtir we Kurd kuştin. Yani te bêhtir Kurd kuştin, tu bûyî sebebê kuştina Kurda, an te bêhtir mafê Kurda bi dest xist. Dewlet jî mal çi digerê? Dewlet jî tiştekî hal digerê. Tişta ku ev 40 50 salî bû dewletê nekiribû, wela bi saya te kir. Tu bûyî sebebê ku gelek Kurdê ku heş te dikirin jî di rûyê te de êdî ji te sar bûn. Ku dewletê gotibana ez ê wa ji te sar bikim, ji te sar nedibûn. Lê êdî bi destê te ji te sar bûn. Nezena polîtîkake xelet bû. Ê çima bi xeletî çêbû? A tev bi sebeb layiqliqê û demokrasî û komûnîstî û sosyalîstî. Ku bi îslamî bana ji xwe dewletê ev zulm nedikir. Ku dewlet dewleta îslamê bana ev zulm li Kurda çênedibû. Û piştî ku ne dewleta îslamê ez vê zulmê dike ku êdî PKK û HDP ku îslamî bana dîsa ev tişt çênedibû wê zûtir mafê Kurda bi dest hatibana xistin. Mezin ornek ji îslamê ya, Qur'ana, pêxemberê îslamê 13 sala bê şer dewlet ava kiriye. Pêxemberê îslamê 13 sala de bê şer bê ku kevirekî yek kevirek ha pelqosk yek kevirek yek tîr û kevanek yek şeqameke muslimana li kafira neket lê bi ziman her tişt digotin ha. Dawet gotin, teblîx dikirin, di 13 salan de dewlet ava bû. Di deh salan de piştî dewlet ava bû, împaratora Romayê û împaratora Sasanê ji Muslimanan re teslîm bûn. Ordiya, ew ordiya ku şivanê devaha bûn, ew sahabiyê ku şivanê devaha bûn, Bi wê her du împaratorê ku bi hezar sala bû împaratora Romayê û Fars hebû, weke ku bê niha Amerîka û Rûsya û Çîn, NATO tê wilo dewletina giran in. Hingî Roma û Fars du dewletê wilo împaratorê mezin bûn. Şivanê devaha Sehabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam ku şivanê devaha bûn, ji bajarê Mekkeyê derneketibûn, ji bajarê Mekkeyê pê ve ti dever jî nedîtibûn. Ne eskerî eğîtîma wan, ne polîtîka, ne siyasî, ne filan, ne ne ti tişt. Qeweta îmanê, qeweta Quranê. Çûn împaratora Romayê û Faris hilweşandin. Sahabiyê Pêxember aleyhissalatu vesselam di wê hicretê de mizgînî dawa got xezînê Kîsra û Hîreqil Roma û Faris got wê êne ber destê wan. Weke got niha ez jê kî re bêjim sîlahê teknolojiya newewî a kîmyewî ya Amerîka û Rûsya û Çînê wê kevê destê te de. Ya tê kenê xwe bike. Got îro jî musliman bi yontema îslamê bi îslamî hereket bikin bê welew nerajine sîlahê bila heqîqî îslamê bêjin musliman bila heqîqî îslamê bêjin xwe bi îslamê bigirin ev Amerîka, Îsraîl, NATO, Rûsya, Çîn van dewletê mezin got sîlahê wa hene û teknolojiya wa û înterneta wa û wîdiyê wa Her teknolojiya wa heye va teyare û gemiyê mezin ê herbê ku Musliman heqîqî Musliman bin wê xelebetiyê û zora va kafira wê bibin. Ya mêzena. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji bo welat na ji bo îmanê ji bo îslamê dev ji welatê xwe berda. Bi dîn girt welat jî çêbû û dîn jî çêbû. Ê mey niha ji bo welat dev ji dînê xwe diqerin. Ya qey gote dev ji dîn berda êdî wê welatê te çêbê. Dibê qey got me dev ji dînê îslamê berda. Me zimandirêjaya îslamê kir, me behsa layiqliqê û demokrasî û komûnîzmiyê me kir. Qey êdî wê welatê me ava bê. Ê ya ev 40 50 sal e. We xwe ji dîn jî kir. Genc û xortê Kurda got, we bi xwe ve girê dane 90% wê we kirine layîq û demokrat, komûnîst û sosyalîst, mulhid, ateîst. Û we tu welat jî ava nekir. Mezin dîn jî we dînê wa jî bir, dîn jî çû, welat jî çû. Can jî çû mal jî çû. Ya Kurdistan vir tu vana ma. Kes di Kurdistanê de nemaye kî. Yê ku goye dawa Kurdîtiyê dikin yanî goye wa dev ji Kurdistanê berdaye. Hatine Ewropayê li xweşiya xwe dimêzênin. Ya wekî gotin dê Kurd Kurdistan Kurd û Kurdistan ê de here Kurdistanê azad bike. Li vê dirê hatiya li Ewropayê li ser Mercedesa xwe ya maaşê wî ya euro dolarê wî ya hene û keyf keyfa wî ya li mala xwe rûniştiye ser klavyayê ser şaşê li ser sosyal medyayê dibêje Kurdistanê ava kim. Heke carekê meşek çêbû wê hene meşa ev Teriyê xwe halo kin qey qey me Kurdistan ava kir. Ya bûlo Kurdistan ava nabê. We Kurdistan hişte virt û vala. Ew ê ku hûn dibê neyarê me ne, we Kurdistan hişte bi hêviya wa va. Hene Kurdistan ava. Ya Kurdistan çêbû. Kurdistan heye Kurd tê de neman. Mesela vê hereketê, vê sîstemê, vê rêbazê, vê rêçikê Kurdistan hişte bê Kurd. Kurd neman ya wana Kurdistan ava bibêjî Kurd neman. Bi milyona Kurd hatine kuştin ev yek. Bi milyona Kurd koçber bûn hatin Ewropayê wela Kurdistan ava bibêjî nayêne navegerine Kurdistanê. 1% ya vedigerê ya navegerê. Ji xwe Kurdê ku li vê dê mezin bûne li Ewropayê ji xwe qet û qet nayên. Ha hake îxtiyar ew werin ji xwe heta wilo îxtiyar jî namêne. Ya ev 40 sal e Kurdistan ava nebû. Kurdistaneke xiyalî. We ew jî çênekir. We Kurd jî we qelandin, Kurd jî neman hinek Kurd bi destê we winda bûn, hinek bi destê dewletê winda bûn û Kurd koçber bûn ya ka Can jî çû, mal jî çû, namûs jî çû û dîn jî çû. Ji xwe dibe em ne namûsa ti kesî ne. Dibê legabeta, qûnek, zilam û zilam babire pîsîtiyê bikin. Ya ma bi namûsa. Bi qasî got te qûnekîtî te di nav kurmanca de. Te da qebûlkirin Yani îdî qûnekîtî li nav kurmanca wilo îdî bû normal. Zilam û zilam rehet rehet Di nava partiya Kurda de jî zilam û zilam pevre pîsîtiyê dikin. Zilam û zilam pevre dizewicin. Yürüyüşa wa çê dibe li Stenbolê Taksimê onursuzluk yürüyüşi, şerefsizlik yürüyüşi wekîlê me Kurda siyasetmedarê me Kurda di serê govenda wa de ne. Hewa 40 sala. Bi qasî got te komünîstî û sosyalîstî te kire nav Kurda de. Bi qasî got te qûnekîtî te wada qebûl kirin, te Kurdîtî te çê nekir. Heta zehfê siyasetmedarê Kurda bi Kurdî nizanin. Rehet rehet goydî pîrekê Kurda, jinê Kurda rabin bê em ne namûsa kesî ne. Ya heta niha miletê Kurd ser namûsê bû ya. Tu kes bi qasî miletê Kurd nem namûsa xwe ve negirêdayî bû. Îro rehet rehet jina Kurd be em ne namûsa ti kesî ne ya. Em ne namûsa kesî ne. Tu diva TikToka de dibînê ji xwe va pîrekê Kurda ji çêr û xebera pê ve tiştekî dî ji Kurdîtiyê re nekirina. Zimanê Kurdî bi çi pêş ve birin? Zimanê Kurdî bi dinyayê, Kurd bi dinyayê bi çi nane naskirin bi çêr û xebera. Va fenomenê Kurda li ser TikTokê mêzêne û hemû jî her bijîn ha wala telîka dibê qey me Kurdistan ava kir. Wê di kilam û stranê Kurdî bêjin ya we çiş we Kurd bi dinyayê dane naskirin got ewretê jin û mêr bi Kurdî navê wê çi ye? Ew fêm kirin. Ewretê jin û mêr bi kurdî çi ye? Dinyayê ew ji me fêm kir û ew wa dane fêm kirin û çilo çêr û xebera bikin jin û mêr çilo çêra û xebera pev bikin a ev dinyayê nas kir. Gava te got kurd wê çilo zanê bi kurdî çêra bike xebera bike û ewretê jin û mêr navê wî çi ye cinsel organê jin û mêr navê wî çi ye bi kurdî a wê zanê û xilas. Ya me urf û adeteka kurda baş tune bû gon bi dinyayê bidine naskirin. Ya jî ji fuhûşê pê ve fenomenê me yê kurda li ser TikTokê nakin ya. Ji reklama zinayê pê ve tiştekî dî nakin. Qîzê wa rûp û rût, bêedeb û bêheya. Wê dî kilameke wiha ye divê em keçin keçê kurdan a. Tu derawa dike ke tu qîza kurda yî. Dayika te na wilo rût û tazî bû bêedeb û bêheya bû. Diya te kurd bû lê tu ne keça kurda yî. Tu bû weke qîza kafira. Layîqlik û demokrasî, rûp û tazî. Em ne namûsa tu kesî ne. Diya te bi desmal bû. Diya te bi fîstan bû. Dayika te pêçayî bû. Dayika te nuxmandî bû. Tê çiloyî? Ê? Tu rûp û tazî. Hesinekî bi navka xwe vedike, navka xwe qul dike. Navik li derve ye, hesina bi navka xwe vedike, singê wê li derve na, binçengê wê xuya dike. Ewretê wê di wa tayta de belî dike ya ewretê wê. Ay dibê em qîzin qîzê Kurdan a. Jin jiyan azadî. Em ne namûsa ti kesî na. Êdî em ê dîsa bêjin heyra mafê Kurda heq e. Kurd ne weke va miletê dinê ne xwediyê heq. Heqê goşbayê dinê re hatiye ji Kurda re nîne. Nedane Kurda, ji Kurda hatiye standin. Lê belê gelê Kurda heta hûn vî heqî hûn vamê bi dest bêxin, xwe ji dîn û îman nexin. Xwe ji dîn û îman dûr nekin. Bi komûnîzmiyê, bi sosyalîzmiyê ev îş safî nabe. Safî nebûya. Bana 40 sala safî nebû. Ê 40 salî dî jî bila halu dewam bike ya. Yek insanek bila bê sucu sebeb newê kuştin. İnsan pîroza yan ax pîroza. Dünya hemû fidayî yek insanekî bê. Ê tu ji bo welatekî xiyalî milyona însana tu dikujî. Ya wê Kurdistan ava nebû bi milyona Kurdê me hatine kuştin. Em ne dijî mafê Kurdan e. Em dijî rêbazê ne. Weke niha tu li erebekê siwar bibê. Tamam ser çava li erebê siwar biba. Ez jî ez ê bi te re siwar bibim. Dera got tu çiyê de ez jî hevalê te yê rê. Ez ê li erebê siwar bibim. Lê belê ereba te erebeke xirabû yê arzelî ye. Ez li wê erebê siwar nabim. Te erebeke saxlem bêne. Got dirê de em qeza nekin ev yek. Ne got em naçine wê dirê, em ê çin. Dera got tu dibêjî ez jî hevalê te û rê. Em ê çine wê dirê, lê tu dibê ez ê bi filan erebê ez ê çim. Heyra ew erebe ne ti erebe, erebeke kevn e. Wê me dirê de bihêlê. Em ê qeza bikin. Here lê ne bi vê erebê here. Got tu ereba qenc jî siwar bûyî bila quralê trafîqê bêne cih. Ya tu lampa sor pê nayêxê, gava tu dê pêşiya erebekê tu sinyalê xwe pê nayêxê, tu li eynê xwe namêzênê, tu li pişt xwe namêzênê, tu lampa sor nasekinê, tu li radarê derbas dikê, fîtesê te piçûk û mezin tu guh lê nakê, xaza te li ser sedî ya, fîtesa te duwa de ya. Fîtese duwa de ya, tu pê li xazê dikê, xaza 150. Fîtes li pênca de ye, xaza te 20 a. Ya wan dibêjim heyra bi vî miqamî şofêrî nabê. Bi vê erebê ev sefer çênabê. Em ê hene wê seferê, ser çava. Em herin, ez jî hevalê te. Lê ne bi vê qemyonê, ne bi vê dolmîşê, ne bi vê taksiyê. Ev rêke xelet e. Bi rêke din em herin, bi qemyoneke din, bi dolmîşeke din û ne bi vî şofêrî. Ev şofêr Quranê trafîqê îhlal dike. Ya ereba got ne saxlem bê arzelî bê tê li wê erebê siwar bê na. Şofêr quralê trafîqê newênê cih tê pê re siwar bê na. Çima? Wê heyata te kê tehlûkê de, wê qeza kê. Ya û lampa sor nasekinî. Ên din nesekinî ereba din hat lê bin guhê te xê mal jî çû can jî çû. Ha êdî ev rêbaza niha ku ev 40 50 sala Kurdê me xwe pê girtine komünîstiyê sosyalîstiyê. Ev rêbaz ne ti rêbaza. Belê dawa heqê Kurda bikin lê bi rêbaza îslamî. Ne bi rêbaza komünîstî û sosyalîstî layîq û demokrat. Ku tu bi rêbaza îslamê bikê wê zû çê bibî. Ez pêxemberê îslamê 13 sala da bê kuştin û bê harb û bê filan dewlet ava kir. Çima 40 50 salê tê te dewlet ava nekiriye? Pêxemberê Îslamê herba xwe kir deh sala piştî dewletê ku dewlet ava kir. Ji her du terefê eskera ê misliman û kafira hezar însan nehate kuştin. Ê ya vaya hête dewlet ava nekiriye bi milyona Kurd hatine kuştin. Bi milyona Kurd hem ê ku bi destê te û hem yê ku bi destê dewletê. Hem can jî çû, mal jî çû, dîn jî çû, namûs jî çû. Gava şofêr ne şofêr bê û erebe ne ti erebe bê û rê ne ti rê bê, divê got tu di wê rê ve neçî. Em ê ji Batmanê hene Diyarbekirê. Tamam, ser çavan. Ez bi te re. Du rê diçine Diyarbekirê. Yek rê di vir ve yek rêya dî. Heyra dibê ev rê ne ti rê ya. Ev rê rêka nasaxlam e, naxweş e. Tu dibê ne îlamê di wê rê biçin. Heyra negotiye em naçine Diyarbekirê. Em ê çine Diyarbekirê lê ne di wê rê ba. Di rêya milê rastê ve em ê çin. Tu dibê ya milê çepê. Heyra ya milê rastê. Tu dibê bi filan modela filan erebê heyra dibê bi wê erebê çênabe ew erebe kevn e arzelî ye. Wê me di rê de hêlê. Wê li serê me bê bela. Heta belkî ereba agir pê bikeve em di erebê de jî bişewtin. Û ne bi vî şofêrî. Mesela hem rêya got pê ez ê çime Diyarbekirê rêya te ne ne rêya rasta bi yek. Ereba te ne erebe ye ev di do, şofêrê te ne ti şofêr e quralê trafîqê pêk nayê nefsê. Ez îhtîrazê li rê dikim. Ez îhtîrazê li şofêr dikim. Ez îhtîrazê li vê erebê dikim. Ereba te ne ti erebe ye. Şofêrê te ne ti şofêr e. Û rêya te ne ti rê ye. Kerem ke di rêke dinê ve û bi şofêrekî din û bi erebeke din, bi dolmîşeke din em ê siwar bibin ser çava heta dera got herê em ê pevre çin. Heqê te ye. Heqê me ye. We fêm kir ev der. Neden ne dijî heqê Kurda me. Ez û hevalê xwe dibê em ê çine Diyarbekirê. Ser çava heqê te heye here Diyarbekirê. Em ê ji Batmanê çine Diyarbekirê îşekî me heye. Ser çava. Nexweşekî me heye em ê çinin pê ve. Ser çava. Em ê bine fakultê. Tamam. Ser çava li fakultê em ê çinin pê ve. Em di ku dê ve herin? Divê wela em ê di vê riya milê çepê ve çin. Heyra ew ne tirê ya. Em di rêya min ê rastê ve herin. Ya dibê ma nexwaz neçime bi nexweşiyê xwe ve. Kuro min negotiye neçe bi nexweşiyê xwe ve. Here lê ne di vê rêya min ê rastê ve. Ya min ê çepê ve, ya min ê rastê ve here. Ev yek. Ti dibê em ê li filan dolmîşê siwar bin. Heyra dibê bi wê dolmîşê em naçin. Ew dolmîş arzelî ye. Xirabe ye. Gava dibê li wê dolmîşê siwar neba. Ti dibê ma nexwaz neçime Diyarbekirê. Nexwe neçim. Kuro min negotiye te neçe Diyarbekirê. Here lê ne bi vê dolmîşê here. Te dê bila filan kes welê dolmîşê baş wê. Heyra û ne ti şofêr a. Ew şofêr bi kêrî şofêriyê nayê. Nizanê. Quranê trafîqê qet û qet pêk nayênê. Wê dîsa li serê me bê bela. Ti dê mana xwe neçime Diyarbekirê. Kuro min negotiye te neçe Diyarbekirê. Tir li ku das li ku. Ez dibê çi ti dibê çi. Qey got min got li wê erebê siwar neba. Negot bê neçe Diyarbekirê neçe min nexweşê xwe ba. Ya wê tu neçûyî nexweş ba, ereba te jî arzekê, ereba te jî qeza kiya ba, tu jî çû erebe jî çû. Û tu negahî wî nexweşî jî. Heta tu dibezê xwe gên me wî nexweşî. Tu li vê dirê tu di erebê te tê me hemû kujê. Ereba te ne tu erebe ya. Rêya te ne tu rê ya. Em ê qeza bikin. Şofêrê me ne tu şofêr a. Em ê di rê de bimirin. Ka êdî? Goya me got em ê xwe gihîne wî nexweşî serekî lê bidin. Te çi kir? Te yê dolmîşê de te hemû kuştin. Hemû. Êdî we ev mînak ornek we fêm kir. Heqê Kurda jî heq e. Me negotiye ne heq e. Ya Allah Teala ev heq daye. Di Qur'ana pîroz. Suretê Rom ayeta 22. Suretê Hucurat ayeta 12. Suretê İbrahim ayeta 4 û hê gelek ayetê dinê niha nayêne bîra min. Allah Teala ev heq dane me. Lê heta tu vî heqê xwe bi dest bêxê ne di rêya komünîzmê sosyalîzmiyê de. Bi wê rê çê nabe. Ne serokekî got bê komünîstî û sosyalîstî, layîqlik û demokrasî û got bê em ne namûsa kesî ne û jin ne namûsa kesî ye û bila heqê qûneka jî ew jî mafeke, heqeke, edalet e bila ew jî serbest bê. Ya bi vî şofêrî û bi vê domîşê, bi vê rê çê nabe. Eva çê nebûye vaya tesbît. Got Şam e dûr e ma mişar e jî dûr e. Şam e dûr e ma qey mişar e dûr e. Ya vaya mişar, vaya 40 50 salî wî nedibînin. Bi vê dolmîşê çê nebû. Bi vî şofêrî çê nebû. Ya ka rê biguherêne. Dolmîşê biguherêne. Şofêr biguherêne. A vaya sîstem rê, rêya Quranê ye. Ya ka birêya Quranê ev 40 ev 40 50 salê birêya demokrasiyê, komünîzmê, sosyalîzmê we ceriban. Tu çê nebû. Ya ka hema salekê du sala birêya Quranê biceribêne ya. Ka got çê nebû? Êdî hingî tu çi dibêje bêje. Ya pêxemberê İslamê 13 sala. 13 sala da meydan li wa kafire xwend. Dewlet ava kir. İmparatora Romayê Farisê çû meydanî ji wa re xwend yaw. Bi vê yontemê nabê ev 40 50 sala we ceriban. Çê nebû, çê nebû, çê nabê. Ê kaydî were. Were hema salekê du salayî vê biceribêne, Quranê biceribêne. Belê. Gelê temaşevana, gelê xwişk û birayên hêja, em ê li vê derê weşana xwe ya zindî bi dawî bikin. Te herê malekê mêvandarî û tu bi xwediyê malê re te eks û înadê bikê û dibê te ka ez ê di vê malê de rehet bim. Xwediyê malê rehetiyê nadê te. Got tu bixwazê di mala wî de îsrehetê bikê û tu mêvanî mêvantiya xwe zanibe zêdegaviyê neke. Heke tu di malê de tu xwediyê malê ji xwe razî kir, tu bi edeb û terbiye rûnişî tê huzûrê di wê malê de bînî. Xwediyê malê jî wê îkramê ji te re kê. Heke te di mala wî de te eks û înat pê re kir, te zimandirêjayî pê kir û te henekê xwe pê kir û te diziya wê kir û te nizam çi kir û te bê izna wî tu rabûyî ketî wan ode moda te çekmece û dolab te tev û lev dan, hingî di wê malê de tu huzûrê nabînî. Ha eynî wilo. Ew mal mala Allah Teala goyî dinya jî mala Allah Teala ya. Xwediyê dinyayê Allah a. Xwediyê malê Allah a. Heger di mala Allah Teala de yanî di dinyaya Allah Teala de te xwediyê malê te Allah Teala te ji xwe razî kir yanî te biya qanûn û nîzama wî kir te biya pêxemberê wî rehberê wî kir tê huzûr û xweşiyê bibînî. Heger te biya wî nekir te got ez ê eksê bi dînê wî re bikim. Ez ê zimandirêjaya dînê wî bikim. Ez ê heqaretê lê bikim. Ez ê dijî dînê wî, dijî qanûna wî, qanûn û nîzama çêkim bila yêqliqê bi demokrasiyê, komûnîzmê, sosyalîzmiyê. Tu huzûrê nabînî li vê dinyayê. Havaya me dibînin ev sedsala dinyayê bi komûnîstiyê, sosyalîstiyê girt, bila yêqliqê bi demokrasiyê girtin Ewropayê û peyra Tirk û Ereba û herî dawî Kurdê ma. Ev sedsala insana dinyayê huzûr dîtiya, huzûr nedîtiya. Ya tu di mala Allah Teala de tu eksê bi xwediyê malê re dikî. Tu dijminayî û zimandirêjayiyê bi dînê Allah Teala re dikî. Tê çawa huzûrê bînî? Ev sedsala huzûr ketiye dinyayê de. Amerîka kete Iraqê de bi milyona însan kuştin. Kete Afganistanê de bi milyona însan kuştin. Tabî ne Amerîka bi tenê gava mûlo dibêjin Amerîka sereka îdî xulamê wê got ev dewletê NATO'yê dewletê Rojhilata Navîn. Bi milyona miletê me got Amerîka wê demokrasiyê ji me re bênê. Kurdê me got wê PKK demokrasiyê ji me re bênê. Ya ev 40 50 sala. Ka ji kuştinê bê 40 Kurda zêde bûye. Rêbazekê bike go Rabbê alemê jê razî bê. Xwediyê dinyayê jê razî bê. Got te xwediyê dinyayê xwediyê malê te ji xwe razî kir tê huzûrê di wê malê de bînê. Te ji xwe razî nekir tu pê re eks û înadê bikî wela xwediyê malê huzûrê nadê te. Huzûrê nadê te. Allah Teala loma huzûrê nadê ma. Me de Allah Teala di Quranê dibêje. Dibê kafira negire serok û mezinê xwe. Fila û Yehûdî xêra we naxwazin. Hûn kafira bikine serok û mezinê xwe. Hûn têkevine binê natoa wa de û qanûn û nîzamê we. Hûn bêne nav xwe ve tekun fitnetun fil arzî. Wê fitne di erdê de çêbibe. We fesadun kebîrun û fesadîke mezin wê çêbibe. Mezena. Ava me dev ji qanûnê Allah Teala me berda. Me kafir, Avrupa, Amerîka û Îsraîl, Yehûdî filan me kirine serok û mezinê xwe, me qanûnê we anîn, urf û adetê we me anîn, qûnekîtiya we me anî, dîskot û bar û pavyon û îçkî û qumar û faîz û fehşatiya we me anî nav xwe. Ava lomanê fitne û fesadîke mezin di nav me de Allah Teala çêkir. Loma huzûrê nadê me. Fêm bû gelî temaşevanan. Gelî temaşevanan me li vê dê weşana xwe bi dawî bikin me di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û bengewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye.